مرحبا گوهتروانên عزیز، ez Serdar Şengül. Ez Ferzan Şêr, vê heftiyê mêvanekî me gelekî hêja di qada xwe de pispor akademisyenekî hêja Zülküf Ergün mêvanê me ye. Mamoste Zülküf gelekî bixêr hatî. Nava xêrê da bin spas ji we silav li godaran. Gelek spas dikin ku te vê bernameya me pêşniyaza me daveta me qebûl kir. Merhaba, tu xêr hatî mamoste. Nava xêrê da bê kek Serdar serçavê min. Tu bixwazî mamoste Serdar em pêşî bi pirsate dest pê bikin. Belê. Mamoste Zülküf, tu heta niha bi serî de şiîr derbarê rexneyê edebiyatê de berhemên hêja nivîsandin. Em gelek sûd ji wan girtin. Bi nêrîna we rolê qîmeta rexneyê ji bo edebiyatê çi ye? Belê spas ji bo vê derfetê. Rastî hûn dizanin di teoriyên edebiyatê de rexneyê de wexta taybetî rojava behsa hema her tiştî de bi du kesayetiyên giring ve girê didin. Yek ji wan Platon e, yek ji wan Aristo ye. Ji bo edebiyata me jî ez jî hema bê Xanî û bê Hacî Qadir naxwazim tiştên wiha giring her ew îlham didin me. Hûn dizanin rexne di zimanên ciyawaz da bi têgehên cuda hatiye binavkirin. Yek ji wan di Erebî da û Farsî da ji bo rexneyê neqd dibêjin, neqdê edebî. Îca ev neqd balkêş e di memûzîna Xanî da gelek caran derbas dibe û di maneya beha, pere, nirx divir de ye. Ca ev neqd di çend beyta da mesela dibêje neqdê me dibûye sîke meskûk nedma wiha bê rewac û meşkûk. Yani dibêje eger padişahekî me hebûya qîmet bide edebiyata me dê neqdê me, behayê me, giringiya me dê wiha xirab nebûya. Yan jî eger ev neqd li bawî meqbûl bûya min dê elama kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn dibêje. Îca di serdemên berê de qîmeta edebiyatê bi piranî ji aliyê desthilatdaran ve dahattayîn. Yani bexşîna wan, qedirgirtina wan, yan jî bilindkirina post û payeya wî helbestvanê yan jî nivîskarî nîşaneya wê bûn. Îca hûn baş dizanin serdema modern da patronaj guherî yani ji mîr û padîşah û ez bêjim serayê ber bi gel veçû. Îca kê dikaribû vê edebiyatê yan jî van berheman bi xwendevanên giştî bide nasandin. Yani krîtîka wê bike, neqdê wî çawa dahatiyar kirin. Îca li vir bi nêrîna min çîneke nû derket di navbera xwendevan û helbestvan û nivîskaran da ku em jê re dibêjin rexnegir. Yani berhemê digre dinirxîne qîmeta wî di nav wê çarçoveya giştiya edebiyatê de destnîşan dike û cihekî jê re tayîn dike. Îca bi saya vê nirxandinê, vê xwendina kûr yani herkes dixwîne lê herkes wê qîmeta edebiyatê nikare bibîne. Îca rexnegir hûn dizanin gelekî teorisyen dibêjin xwendevanekî çalakê hûrbijêr e. Yani ew tiştên ku xwendevanê giştî nabîne yan jî ew ê peywendiya di navbera dîroka edebiyatê, edebiyatên ciyawaz û vê berhemê de nikare keşif bike, ev rexnegir vê dibîne. Îca ji ber wê rexne hem ji aliyê nasandina edebiyatê me hem ji aliyê qîmetbexşîna wê berhemê ve xwedî roleke giring e. Rexnegir jî bi dîtina min ew rola bilind da ku berê şah û padîşah û desthilatdaran dibexşand berhemên edebî di serdema modern da wan girt serxwe û bi vî awayî tiştekî giring çêbû.
Ez niha hema bi giştî wiha bibêjim eger belkî hûn jî bazı tiştekî lê zêde bikin. Pir spas dikim bo bersê we te. Belkî li pey vê pirsê zî pirsek din jî pirsek dinê Kurd jî bikim, bi piştre Ferzan dikare dewam bike. Pekî tu edebiyata Kurdî de asta rexneyî çawa dibînî? Mesela kîjan ekolyan rexneyî di edebiyata Kurdî de herî zêde bikar anîn? Tu dikarî divê wardî çend tişta ji me re bêje? Erê, tu zanin yani niha rexneya Kurdî belkî kengî dest pê dike. Ew giring e. Yani wek helbest em pêşî dibînin yani di hemû edebiyatan da helbest dayika gelek cüreyên edebî ye. Yani hemû cüreyên din rexne jî têda ji nav helbestê derdikeve. Belkî em bibêjin zarokên helbestê ne di cih da be. Ya me jî mesela ji xanî û hacî em dibînin nêrîneke pir xurt a rexneyî heye. Lê ev edebiyat e. Di nav edebiyatê da nêrîneke rexneyî. Ev cuda ye lê mebesta we wek rexne wek cüreyekî serbixwe di edebiyata me da bi çapemeniya Kurdî dest pê dike. Yani em dikarin bibêjin 1898 bi derketina Rojnameya Kurdistanê li ser berhemên edebî nirxandine ne. Mesela Mixtat Mithat Berexan باور dikim hejmara duyema Kurdistanê de ye li ser mem û zîneyê hinek nirxandina dike. Heta li ciyekî dibêje ev berhem zahir behsa evîna du aşiqan dike lê batin yani veşartî dixwe da gelek sir û manayên kûr dihewîne. Yani ev mesela rakeşana bala xwendevaniyê ji bo berhemeke edebî. Lê pir sîstematîk nîne. Yani rewşa perîşana weşangeriya wê serdemê rê nedidan ku ev rexne bi awayekî rêkûpêk bikir. Piştî hûn dizanin 1980 meşrutiyeta duyem şûna gelek weşanên Kurdî derdikevin. Li wir jî di vê çarşoveyê da em rastî nirxandina hinek berhemên girîng ên wek mem û zînê, helbestên Hacî Qadir em tên. Yan jî heta di jînê da li ser mem û zînê Hemzeyê Muksî nivîsareke pir girîng ser rola edebiyatê, edebiyat û netewe, edebiyat û nasname. Em dikarin bibêjin rexneya me ya edebî di çarçoveya nasnamesaziyê da, netewesaziyê da rolekê wiha digire ka edebiyat çawa di nasandin û bihêzkirina nasnameyê da xwedî roleke çawa ye. Wek nerîtekê girîng a neteweyî têdît. Heta demeke dirêj jî em dikarin bibêjin ev rewta rexneyiya pozîtîvîst yan jî temaxwaz û di navbera edebiyat û nasnameyê da, edebiyat û civakê da, edebiyat û neteweyê da girêdanên bihêz çê dike. Ev gelek xurt e. Hîn jî bi baweriya min ev xaleke yan jî rêbazeke pir girîng e. Lê bi demê re hûn dizanin taybetî bi derketina kovarên wek Gelawêjê û piştî Gelawêjê di 1970 da bi banga Rûwangehê rexneya Kurdî bihêztir dibe û bala xwe dide ser xalên ciyawazên jiyanê. Ev jî em baş dizanin. Yani asta rexneya milletê pişek jî bi asta xwendewariya wê bi rewşa siyasî û civakî û ronakbîriya wê milletê vegire de. Yani em nikarin rexneyekî wiha rût ku ji civakê dûr yan jî ew xwedî wê lüksê be ku bikare goyê xwe qet nede pêşketinên civakî û siyasiyên civakê û bikare ji bo xwe rêçikekî nû ava bike. Ev nav Kurda da bi min ew rehetî ew konfor tune ye.
yani rewşa civakiya Kurdan berê edebiyatê jî, berê rexneyê jî, berê vekolînên edebî jî her dikeşe wê asta yan jî rewşa civakiya Kurdan. Îca ji heftê heta notî jî em dikarin bibêjin konaheke û biriya edebiyatên Erebî, milletên din tesîra rexneya edebiyatên der û cîran de edebiyata me de tê dîtî. Îca ji notî heta 2000 û ji 2000 heta roja îro jî ji ber ku derfet zêde dibin, mesela heştê û notî çawa yani birek ronakbîrên Kurd diçin diasporayê û li wir rast bi ekol û ez bibêjim nêrînên rexneyên rojavara rûbirû dibin. Li wir li zanîngehan dixwînin, hinek şu an master dikin, hinek doktora dikin. Li ser edebiyata Kurdî îca bi wan pîvanên rexneyên hevdem, hevçer berê xwe didin edebiyata me. Îca ev bi rastî qadeke pir berfireh e, yani em ê nikaribin yek bi yek ser wan rawestin. Lê ji 2030 vir ve, yani ji bo Bakurî ez bêjim 2010 vir ve, zanîngeh jî akademî jî dibe parçeyekê vê rexneyê, yani di nasandina edebiyata Kurdî de taybetî bi vekolînên edebî dibe parçeyekê vê û em dikarin bibêjin ev rexneyên cariyên niha di dünyayê de tê nasîn kêm zêde em mînakên wan di rexneya Kurdî de dikarin bibînin. Lê wek ekolên rexneyî behskirina vê diyardeyê pişekî bi min zehmet e. Ji ber ku dîsa em tên ew rewşa me ku çapemeniyeke azad, serbixwe, bihêz û ji aliyê ronakbîran ve, nivîskaran ve yan ji akademisyenan ve bê birêve birin û ew bikarin bernameya xwe bisepînin li ser mercên demê em kêmasiya me piranî dûr de ye mixabin. Gerek spas mamoste saetata xweş te behsa Bakur jî kire jî dixwazim yani di heman demê de yani wek damberhevî ya Başûr û Bakur her wekî de tu di kitêba xwe ye bi navê Abdullah Pêşew rizgarkerê dawî yê helbesta Kurdî de karekî gelekî hêja dike biya min. Yani portreyeke nenas yani ji bilî xwendina helbestê em bêjin hez jêkirina xwendevanan zêdetir. Portreyeke nenas ya Pêşew berpêşî em bêjî xwînerên Bakur dikî. Di vê kitêbê de gelek hêlên Pêşew hene lê tu dibêjî ya herî berbiçav biya min rexnegirtina wî ya li desthilata Kurdan e bi min jî wisa xwe ya dike yani li min wisa hat ya rastê. Tu di nezera Pêşew de dikarî mamoste damberheviyek di navbera çanda rexneyî ya Bakur û Başûr de bikî te bivê yani dikarî perçên din jî bikî lê ew kitap bi min yani wek te behsa çapemeniyê filan kir yani pir jî yani çapkirina wê çêbû lê parîkî wek gelek kitabên Kurdî zêde nirxandin em bêjin tişt li ser nebû belkî derfet çêbe tu bikarî bî behsa kitabê jî bikî wê baş bibe ez bawerim. Belê kekferzan yani rastî di mînaka berhema ku min ser Pêşew nivîsiye çi qas temsîla rexneya Başûr dike ez wî neyevînim. Ji ber ku Pêşew di zemîna diasporayê de vê dinivîsîne. Erê berê tîrên rexneya wî bêtir li Başûrê lê ew bi xwe di wê zemînê de nagîje vê astê. Erê ew nêrîna wî ya rexneyî di salên hefteyî de mesela di dîwana wî ya 12 wane bo minalan û çend şe'rekî qedexe li Kurdistana Iraqê tê weşand. Ew nêrîn ew dendik ew nêrîna rexneyî li wir çêdibe lê berhemên din bi piranî li Ewropayê lê pir balkêşe her du berhemên wî yên ku li ser rexneya Başûrê ne her du jî li Başûrê hatine nivîsîn. Yani yek dîwanî Birakû jî
دما کو شر پارتی و یکیتی دست بید که دوره لکردستان عراقی پرانیا هلبستن رخنهین و دیوانه لور دنویسینه 12 وانه بو منالانجی هر لوره yani hem nûnertiya başûrtike û hem jî ji hinek aliyan ve nake. Bi rastî yani ji vî alî ve pêşê û mînakeke pir bihêz e taybetî ji bo helbesta Kurdiya hevçer. Ez vê nêrîna rexneyî di Hacı Kadir da jî pir baş dibînim. Ew jî yani aliyek li derveyî welat bûn, li Stenbolê bû û li aliyek bi helbestên xwe, bi nêrînên xwe li welat bû. Pir dişpin hebûdû ji wê alî ve. Yani ji destê beytekê xwe de dibêje ez ji destê we ji welat derketim lê ez ji bo we digirîm. Ez ji bo we xwe diêşînim. Ev ya Hacı Kadir e. Yani tiştekî wiha nakok heye di nav van her du helbestvan û muhatabên rexneyê de. Aslında peyvate bir şekir bibirim. Yani ez dibim nivîsandina Kurdî jî yani çawa bijim belkî ne dicî de belê kêm zêde yani wek metîn yani wek deqî yani tişteke diasporîk e jî yani ne wekî mekanê. Mesela Rênas jiyan tedî nivîsek li ser erotîzmê nivîsandibû dûr de jî digo yani Kurd ji ber ku kes naxwînin yani ji ber ku ciyekî yani sansûrê mekanîzmek tê detin hep serbestî dinivîsin yani nivîsandina Kurdî yani li welat be jî gelo dikare muhateba xwe bibîne yani min xwest vêya lê zêdekim. Ev mesele tabii çêkirina muhatap pir giring e. Yani mesela Xanî dixwest muhatabê wî bersiva wî bide. Yani wê demê sarayî bûn, mîr bûn. Mesela Hacî di beytê xwe de pir li ber dikeve. Yani bang li xwendevanên Kurd dike. Mesela rasta rast behsa Kurdan rexne li wan digire. Dibêje kê delê Kurdekan bêîdrak in. Bese em neqse guhê le min nakirin. Yani Kurd jîrin lê guh nadine min. Hatta dema helbestên xwe û helbestên tasawufiyên şêxên wê sedemê de berabûdû rexneyên tund li xwendevanan digire çima evan gotinên wî yên baş û qenc û berjewendiya pêşvebirina Kurdan bi xwe de ye ji aliyê wan ve nayê nirxandin, nayê teqdîrkirin. Naqdek ji re nayê tedanê. Ev çênebûna raya giştiya Kurdî ye ku bi min hîn jî krîza wê dewam dike. Yani eger rayeke giştiya Kurdî hebe bi riya zimanê Kurdî belkî jî ev tengasî çênebûya. Yani ev helbestvan hem hewl didin rayeke giştî çêbikin hem jî wê raya giştî bi wan nêrînên xwe yên rexneyî perwerde bikin. Îca ev bi min tabii pêşê û divir da bi şans e. Wexta Hacî derfet nebû lê em mesela civînên helbestiyên pêşê û mêzen dikin wek mîtîngan çêdikin. Mîtîngek. Yani tevî ku gelê me başûrî dibin du desthilatên ciyawaz da ji ev hatine xwedkirin û li ev hatine sorkirin heta dixwazin du navend du rayên giştî du civak û hemû li dijî hebûdû bi kar bîne jî lê pêşê û tena serê xwe hewl dide ji vê dûbendiyê parêzgar bike û hem li Silêmaniyê û hem li Hewlêrê. Hem li Diyarbekirê û hem li Senendecê xwendevanên xwe çê bike. Îca mesela ez ji aliyê xwe ve dinirxînim wek yani nizanim wek rexneyek wek eger em vê payê pişekî bidine xwe wek rexnegirek min xwest vê xezîneyê bi raya giştiya Bakurî bidim nasandin. Yani hem wek helbest dixwînin ew mesela hûn dizanin rêgiriyên alfabeyê hene yên şêwezarî hene evana belkî rola rexneya Kurdî divir de heye ku mirov rastî van neqeban van astengan rêgiriyên siyasî yên
dereki û navxweyî jî em bidin aliyekê eger ser navê civaka sivîl, ser navê ronakbîriya Kurdî mirov bikare karekî wiha bike wê demê mümkün e ciwanekî Silêmaniyê û yê Diyarbekirê û yê Qamişlo û yê Mehabadê li dor hinek fikrên hevbeş yên rast û di berjewendiya civaka me de bin diyalogek çekin. İca ev diyalog rexneye mesela ez cana wê metaforê bikartînim berhemên yek bi yek wek hebkên tizbiyê ne. İca ev hebik çawa dibin tizbî bi benikek. Yani rexnegir dikarin rolekî wiha bigrin eser xwe. Yani jinav wê belawelabûnekê mesela min dixebata xwe ya nêrîto helbestê de jî hewl da bişek wê bikim. Gelo em dikarin bibêjin nêrîteke meya hevbeş heye. Ev çawa çêdibe? Ê divê ev berhem bi hevra bên xwendin. Peywendiyên wan ên navdeqîtiyê, intertekstualîteyê bê dîtin. Ew ê tesîra rasterast û nerasterast bê vekolîn ku di hişê xwendevanan de jî bê dîtin ku wala cegerxwînek heye û sûd ji Hacî Qadir girtiye. Hacî Qadirek heye û nasnameya xwe ya Hacî Qadirbûnê deyndar xanî ye. İca bedirxanî hene û vê rolê digirin ser xwe. Di navbera van çûn û hatinan de dibin pirêkê. İca ev dikeve ser rexneyê û eger wiha çêbibe belkî jî em 20 sal paşê nebêjin êdî rexneya Bakur û Başûr û Virdûyê de lê halê hazir mixabin ji ber ku ev xebatên bi vîya we kêm in yên çeprast û yên dualî em ji hevûdû neagadarin lê hewce nake mirov pir bêhîvî jî be hewldanên biçûk bûn û baş jî hene û ev kar baş vêkirin. Yani belki bir şey belavela bu. Mesela peşev da tişteki dertkeve. Bu undizanın revşa başvur gelek aliyan ve jime peştetire. Desilateki Kurdi jisalın noti vir ve heye. O edi emdkarın yani ev siyaset medarın Kurdan jüve konfora rahat û çitkin kes tiştek şu an napirse. Çima em bindestin hemû guneh û kêmasiyan davêjin serdestan û berpirsiyariya xwe di ber çavê raya giştiya Kurdî de pir rahetî dikarin hûn da bikin. İca peşew vêyekê rat kirin. Lewra rast rast êdî du desthilatdarên Kurd, du herêmên Kurdî li wir çêdibin û azmûneke wan a birêvebirinê çêdibe û di edebiyata Kurdî de wek diyardeyek mesela di hacî de hebin rexneyên tund li destihilata civakiya tarîqetên Neqşîbendîtî û Qadirîtiyê digirt. Lê peşew jî bi heman awayî di mînaka Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê de êdî muxatabên derd û êş û kêmasiyên civaka Kurdî di çarçobeya desthilatên Kurdî de din. İca evê min di çarçobeya hunera parabatîk de behs kir. Yani wê îlhama xwe jî ji Rustanê swergirt û dibêje di komediyên Yunana kevin de komedyenan piştî ku lîstika xwe icraat kir, xetêk hebûn ji wir derbas kir, cilê xwe lîstikvaniyê derdxist û dest pê dikir, rexne li desthilatdarên wê demê digirt. Lê wan desthilatdana jî rêz li wan kesan digirt, wan nedikuşt mesela, ceza nedidana wan. Wan gotinên xwe bibêjin. Yani eger em piçek pesnê destihilata Kurdî bidin, erê peşew gotinên nemayî ji wara dibêjin. Yani normal du kes ji hev re bibêjin dibe sedema kuştinê. Lê xweşbextane raya giştiya Kurdî ji peşew gelek hes dike. Heta ez dikarim bibêjim ji wan serkirdeyên siyasî belkî kêmtir nebe. Erê hevsengînî ne û wan jî mesela dikaribûn xirabî bikin lê wan nekir em dikarin
جویاری و تولرانسا دسلاتی ببین اره وی ندیتی کرن در نخستن پیش و تشتیوسا هم ده هفته پیشه ویدا وید بینن لآخر ام گیشتن آسته کو هلبستوانی که ما وها رخنه لدسلاتی بگره و لسر لینگی خواه ببینه افجی پیشکتنه که دیتنا ساعت خوش مامۆستا تەباسا تۆلەرانسی کرد vê carê jî em dikarin yani di nava xaftina xwe de tebasa giringiya sinifa xwendevan kesên ku wan rêz û ristik û metinan werdigirin jî kir yani di pirsa xwe ya ewil de min xwest rexnegirtina hunermendan yani li destelatê wekî ku te behs jî kir bi wêrekî mezin pêşê wê yekê dike lê vê carî jî dixwazim toleransa sinifa nivîskaran bipîvim gelo helwesta wan li hember rexneyan çi ye gelek caran di medyaya civakî de wextê Kurd gelekî bi ser yekî de diçin hate diye ew kesên han gelek kesan astan kirin çi haqaret hebe an nebe filan wekî mînak jî mînaka dawî tê bîran min mesela Fawaz Hüseyin demek ki gerekî çalak bû yani salane du salana carekî pirtûk derdiketin mirov di şêwirên xwendinan de û di nivîsan de behsa nivîs û nivîskariya wî dikirin xeyîdî tiştekî nekir nenivîsan dev ji Kurdî berda belkî jî yani van tiştan nizanim lê ev sinifa xwendevanan wekî ku ewkeke te goya yani ew kekîmeya hevgirtinek hebe mesela her kesê li perçeyekî karibe hevdû nas bike nêrîtek jî ava bibe belkî jî yani te rolek girîng wekî benika tizbiya da rexnegiran ez bawerim xwendekar jî xwîner jî perçeyek wê benekê ne yani ew jî dikarin raya giştî çêkin wekî ku te got di vir de rola vê medyaya dijîtal û xwendevanan û di ser toleransa nivîskaran li hember van rexneyan yani cara ewil mesela şêwira xwendina İstanbolê mesela metneke Kurdî em bêjin hat redkirin gotin ev ne li Kurdî nayê ev metin otobüsa Yunus Eroğlu mesela ew jî destnîşan dike ku sinifekê ye û daxwaza îradeyekê dike beyana îradeyekê dike tu vê toleransa nivîskaran û çêbûna sinifa xwîneran çawa dinirxînê mamoste Zanê kek ferzan mixabin xwendevanên me û nivîskarên me jî beş beşin beşek li ser bernameyên siyasiyên Kurdî ne yani li ser navê wan ew ronakbîrên nivîskarên organîk in xwendevanên organîk in yani bedî hinek rexnegir ji wan re dibêjin belkî ev ne nivîskar bin jî belkî wek katib bin çünkü bi hişê hinekî din dinivîsî ne biraya xwe ye azad çînekê berfiraha xwendevan û nivîskarên me bi vî awa ye hinekî li ser ez bêjim ekolên îdeolojîk in taybetmendiya pêşêv jî di kitabê te de bi vî rengî jî dertewile ne wisa mamoste ji nivîskarên din bi vî rengî jî cuda dibe belê ya ev ciyawaziya pêşêv tam jî ev e net keve nav wan ronakbîr û nivîskarên organîkên ku ji aliyê partiyek ve ji aliyê komeke civakî ve tê xwedîkirin tê biriqandin û ew jî xwe deyndar wan helema wan dizanin ji wan îne îca nêrînên wiha nivîskarên wiha radîkal in zimantûj in û toleransa wan tune ye heta em dikarin bibêjin yên ne wiha jî çav li wan dikin ew jî dibêjin ma ez jî kurê bavê xwe me ez ji te kêmtir nînim ew belkî çanda Kurdiya çiyayîbûnê jî tê ku em nenermin hişkin ew elastîkiyeta me mixabin kêm e piçek jî meseleya belkî kêmbûna şaristanî û bajarîbûnê û tiştê wisa jî tesîrê lê bikin evana wexta tên ber hevûdû ev bernameyên ciyawazên siyasî hevûdû nakin ev kes wexta li ser navê wan rûbrûyê hevûdû dibin êdî li wir godariyê hevûdû nakin dixwazin ya xwe biserxin îca bi min
Çîna nivîskar ronakbîr wexta teslîmê angajmanên bi vî awayî ve wê rola xwe ya ku li ser navê gel li hember bihêzan yan jî bikare beravajî jî bike cana li ser navê heqîqetê yek kes bin jî ew ê mafê gotinê azadiyê bikar bînin mixabin ew rola wan dişe. Yani ez bi piranî vedgerîn vê rewşê îca li welatek siyaseta wî, civaka wî, komên wî yên civakî a pasrak bin, ronakbîrên wî jî kêm zêde wihan ez çîroka êşeya Hesenê Metê bîra ve bînim ku li wir Hesenê Metê min gotalekê xwe de jî behs kirbû behsa Çîna nivîskaran dike. Ev nivîskarên kure ji xwe razî heta wan wek xelîfeyên edebiyatê dide nasandin. Erê xelîfeyên siyasetê hene, xelîfeyên terîqetan hene, xelîfeyên civakê hene, lê yên edebiyatê jî hene. Yani ev kes wiha fêr bûne ku her kes ji were çepka bikute. Kes kêmasiyê wan nebêje. Xwe wek rizgarkerên ez bibêjim bêwêne dibînin û ne amade ne goyê xwe bidin xwendevanên xwe. Yani evê ku rexne li wan digre xwendevanê wan e. Eger bi rastî li ser navê hinek derû doran nebe. Bibe jî xem nake. Ca nivîskarên me hemû ne lê beşeke girîng mixabin piştî ku karekî dikin ewan goyê xwe ji xwendevanê xwe digirin. Lê em dizanin meseleya rexneyê de rexneya cîhanî hatiye wê radeyê ku êdî bi nêrîna fenomenolojîka xwendevanê bûye esas, bûye bingeh. Yani heta xwendevan wek nivîskarê duyem tê bitin. Erê te wiha nivîsiye lê ez jî wiha fêm dikim. Yani êdî berhem piştî ku hat çapkirin ji bin hukmê wî derket. Lê mixabin nivîskarên me ne amade ne. Gelek şu an. Moretî dibêje êko kanona çêdike ne profesörün xwendevan bixwene. Moretî wisa dibe. Erê tu zanî êdî ew êdî ciyawazî û yan jî ez bêjim nûnertiya bihêza kursiyên zanîngehan yan jî unwanên akademîk piştî berbelavbûna xwendewariyê çêbûna mecrayên alternatîfên ronakbîriyê ew tekanebûn ew bircên belek hêdî baş e hildiweşin. Alternatîf qet nebe alternatîf derdikevin. Ême ew jî nînin hûn dizanin yani em hêvîne ku ew jî hevin. Yani ême ji ber ku em di nav mehîriyekê wisa pir mezin de ne yê wiha jî nînin. Belkî hêdî çê bibin lê axir di destê me de kêm be jî xwendevan hene û eger xwendevan bi rastî xwe ji bin wan bernameyên siyasiyên ku pêşiya fikrîna wan bi xwe dibin asteng rizgar bikin heqe nivîskar ew ê giringiyê wê ehemiyetê bidin xwendevanên xwe û ji wê quretiya xwe dakevin dewra bikin jî êdî pere nake. Yani li hember wan kesên nezanên ku wisa ji her gotinê wan hikmetek bixwaze bibîne nîne qasê nivîskaran xwendan e merakdar in ew jî lê temaşe dikin û êdî ew mesele ji destê wan derketiye. Mamoste ez dikarim eger zanim sohbeta me jî pir xweş e pir xweş diherike te gelek tiştên girîng jî gotiye lê dixwazim belkî bi awakê Kurd dikarî bersiva vê pirsî jî bide. Mesela gava ez ji guhdarî te û Ferzan min kir ev tişt hat bîra min. Mesela di rexneya Kurdî de te jî got piştî 2000 belkî 2010 zêdetir li Bakur gava zanîngeh ava bû. Piraniya nivîskarên me jî û rexnegirên me jî teorîstyenên me jî xwest ku xwe ji bîna ji tesîra ji bînê tesîra siyasetê rizgar bikin. Hem edebiyatê ji tesîra siyasetê rizgar bikin ama di heman demê de teorî rexneyê jî
ji tesîra siyasetê rizgar bikin. Gava li edebiyatê jî rexne bikin, analîz bikin, qet cî nadin vê konteksta dîrokî, konteksta siyasî, civakî, ev rexnê li şûna rexnê bi vê rengî, ev ê teoriya wana estetik bi vê şeklî derket meydanê. Ev ê nîv kritisizm dibêjim ya rexneya nû. Yani metin tenê metne ti tekiliya wî dervayê metine tune ye, ev ê pîvanên estetik jî tenê li ser metnê bisekine. Lewma ew rexneyê siyasî û rexneya edebî û em bêjin vana belkî me tam nikaribin pevre girê bidin. Di destpêka kitêba te li ser Ebdullah Pêşev de tu helbest û helbesta Pêşev bi hev re girê da got, ne tenê helbest û helbesta wî jî girîng bû. Ez vêya ji te bipirsim. Mesela li İngiltere Williams hebû, çandû, civak û trajediya modern, yan ji kitêba Bourdieu ji xwe Ferzan li ser vê meseleyê xebatekê xweş kiriye, tezekê gelek xweş nivîsiye. Ev ê çêbûna kada edebî li Fransa mesela çawa çêbûye. Ceme çima rexne xwe va tişta dûr xistine, yan ji tu rewşa çawa dibîne, yan mesela çima tenê xwest ku ser metin bisekinin, yan estetîka rexneyê çawa pêşketiye cem bo sedeme wî çî ne? Mamoste bibore zêde jî wextê me nema pişkerema xwe re bikirtahî. Belê, Kurtî ez wisa bêjim. Rastî bernameyên partiyên siyasî cuda ye û siyaset bi giştî cuda ye. Ez xwe ne divê nêrînê de me ku em bikarin edebiyata Kurdî ji bin karîgeriya siyaset û civakê derxin, ji ber ku ew metin bi xwe siyaset û civakê dawet dikin. Yani dema ev materyal, yani tiştekî ontolojîk el berdestê tê û dibêje ez evim. Ew çima hinek kes eger wiha dikin konforeke, yani tu zanî yani niha ji ber ku meseleya Kurdî, navsnameya Kurdî hatiye zêde hatiye siyasî kirin, zêde hatiye terorîze kirin. Dema tu ji vê qadê bikeşî her wekî ku konforek dûr de heye. Yani bê teşxele, bê xerecir. Kesek ji te re nabêje ya kate çima wiha kir. û belkî tu aferînek jî werbigirî, ji ber ku tu dikarî ji wê konteksta civakî û siyasî derxî û êdî li ser tiştên xeyalî biaxivî ku ew metin tam jî di nav wê keşmekeşê de hatiye afirandin. Dibe ku tesîra wê hebin. Newra çîna xwenda çekî zêde pragmatîstin, dizanin di kîjan demê de çi peretke. Yani neqdê gotina xwe ji bo buha bikin, mümkün e ev bikin ji ber vê ve. Ya na ez bi xwe yani ne ku rexne bikeve bin xizmeta siyaset û bernameyekî diyarîkirî. Ev xetereye ji ber ku afirandinê kêm dike. Yani objektiviteyê dibije. Lê bi giştî dema tu lê binêrî ez bi xwe rewşa Kurdî, edebiyata Kurdî di wê de dibînim. Xebatê min jî bi planê wiha ne. Ne mümkün e ku tu rexneya Kurdî ji van hêlan bişoyî. Dest nade. Kêm berhemene ku tu bikarî bi vî awayî bixwînî. Ewan di wan berhema da kesek wiha bike elbette azad e. Lê ji bo ku dem kurt e. Saet xweş. Mamoste bi rastî mirov ji sohbeta te têr nabe. Wev qada dijîtal ya nû jî wisa li mirov ferz dikin ku mirov yani du gotina bêje çend deqe derbas dibin ji xwe. Gelek xweş yani. Saet xweş mamoste. Saetê jî xweş. Em dîsa motoya xwe bibêjin guhek li me, guhek li dinê bir.